Kongrê nihanê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya mêvendariya Mamosta Silêman Oso Skirtêrê partiyê bi xwe kiriye. Mamosta Silêman dem baş pîrozbayê li te dikim tevaya endam serkirde endam walîgirên partiya we bi bone bi helkefta serkeftina kongrê we û herwiha pîrozbayeke taybet te dikim bi bone destnîşankirin û hilbijartina te weke skirtêrê partiyê. Eger te destpêkê de ji me re behsa keşûhewaya birêveçûna Kongrê Partiya Yekîtiya Kurdistana Sûriye bike we çi demekî biryara lidarxistina kongir da? Gelek spas, silav ji te û hemû temaşevanên ARKê re û karmendê wê re. Wela kongrê me li ser dirêjaya du roja 23 û 24ê mehê Wek divê me kongrê xwe li dar xist. Kongir hat lidarxistin di bin nav yanî navê yanî Mu'temer et-Teşebbus bil-Ard eno em di welatê xwe de bimînin û miletê xwe teşcî bikin vî welatî de bimînin yanî ev guhertinê demografî û derketin û mudayeqatê gihene divê em giş vevdûr tehmûl bikin ji bo yanî em li ser xaka xwe bimînin. A du da kongir li Qaa Reîsî li Qamişlo bû û li Kurdistanê jî qaak hebû online, li Ewropa qaak hebû bi tenzîmatê me yê Ewropa giş li cîkî ve hewyan qaak hebû. Li Efrînê cayê Kurmênc ew jî qaak hebû online, li Tirkiye jî qaak hebû online. Bi rastî baş em teebîn ji ber li gelek ciya bû heta yanî hevala gişa wek bê musahemet kir yanî di kongir de. Wek adetê yanî kongir wesaqê kongir tên xwendin, teqrîra siyasî munaqeşe bû, dovre wed'ê tenzîmî ji hizb re bi fireyî munaqeşe bû. Wed'ê miletê me teban teqrîra siyasî de Heme qedayê siyasî ê ku li pêşiya Partiya Yekîtî tê de şilove bûn, mesela hebûna me di hundirê Îtîlafê de, hebûna me di hundirê Encûmana Nîştîmanî Kurdî de. Baş e mamoste Silêman ez ê ji em bêjin astengî ji ber ku kongir weke ku te da xuyakirin li bajarê Qamişlo jî holek taybet bû bi lidarxistina kongir. Te astengî li pêşiya lidarxistina kongir çêbûn yan na? Na, kongrê me li hundir bi rengekî sirrî bû û nehat tesrîbkirin. Bî delîl yanî ana îca telfîqata dikin dibên wela Yekîtî terxîs stendibû ji bo kongir. Yanî ew faciîn exbarê go go yanî bi dawîbûna kongir derketin şerê îca ev xeberek ji vî rengî ev waqê wan yê elamî derxistin yanî kongrê me bi şêwayekî veşartî li hundir çêbû û serkeftî bû jî qenaeta min. Baş e ji ber çi ev biryar stemam se biryara nihêniyê sirrîbûna lidarxistina kongir? Çikî tebîî yanî ma ne do bû me kongrê encûmanê çê kir û hatin bi devê tivingê lexû kirin û nehiştin çê bibe û li sala a a resmî a ku wan soz dabûn em ê kongir tê çêkin û wek dibê soz dabûn Emrîkana eno bera kongrê xwe çêkin li vê salê û wan re yanî û ji gotina xwe vegeriyan dûr li mekteba PDKSê me çêkir di nefsa rûyê de û hatin bi zorê yanî çekdarê wan hatin derbasî hundirê qaê bûn û bi zorê em ji hundirê kongir derxistin. Çikî tebîî yanî îro mudayeqatê ku hene yanî naskirîne û û yanî ew bi xwe jî nas dikin û ev kiryarê wan milet bi giştî jî aciz bûyî. Ji ber vî em fikirînin û çawa em ê kongrê xwe li hundir bi rengekî sirrî çêkin û online bi hevalê xwe yî din. Bi rastî belkî kongrê xwe me salekê jî texîr kir bi hêviya û belkî em karibin yanî ew wek dibê mufawedatê kurdî kurdî ew yanî hîwar li kurdî li kurdî em vegerînin Ji bo ku hevalê me yî derve jî giş bên muşarekê bikin, di qaakê de em çêkin û bi rengekî fermî. Mixabin em bêhêvî bûn ji wê halê, îja me got em mecbûr in carek din wek mutemerê 80 me çawa online çêkir, em mecbûr bûn ev mutemerê niha jî kongrê niha me online çêkir. Baş e mamoste Silêman, li vê dirê dixwazim programa we ji bo em got bername we ya kar ji bo pêşerojê we çi core bernameyek dariştiye? Bernama me kar bi rastî kongir mijara wed'ê yanî iqtisadî astengiyê li pêşiya miletê me, muana pêşiya miletê me ev gelekî yanî wextek dirêj ji kongir stend. Nû çawa em bêtir wek dibê nêzîkî miletê xwe bibin, bêtir em yekîtî vegerînin em cadê wê yanî yekîtî Ew partiya ku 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 yanî Şam hejand bi xwepêşandanê xwe û çawa em yekîtî vegerin wan emcada yanî mesela teshîh el elaqa ew û çawa em car dikaribin têkiliyê xwe xurtir bikin miletê xwe a duda mesela cîlê xorta yanî Em çawa wek divê wan tev li partiyê kin. Hene li cem me ne nû tune ne bes nû bi rengekî fire yanî em karibin cîlê xorta xîlala çi dê xîlala em bercewendiyê wan bi kar bînin di hundirê partiya xwe dê. Her wiha jin meselen jin me rolek gelekî giring da jinê û belkî di hundirê kongir de Mekteba siyasî çar jin ketênê yanî û her çar jî li hundirî welêt bûn. Yanî ev jî em îtîbar dikin serkeftinek ji me re îhtîmama me bi rola jinê qonaxa tê de wê gelek îhtîmam bi rola jinê bibin û çawa em jinê tev li karê siyasî xînin û çawa em wan tewîye bikin yanî gelek wek dibê şêweyên kar Yanî çawa em partiya xwe çalak bikin di nav milet de. Yanî gelek mesail me hatin danîn û stratîya yanî stratejiyat ne ji hizb re danîn û çawa em tefîla partiya xwe bikin. Her wiha mesela yanî Encumana Niştîmanî Kurdî yanî ew jî xalek sereke bû bi nisbet ji me re. Ino em dibînin ino encuman îro bûye unwanekî mezin, îtîrafek duwelî stendiyê. Ev kar yanî yanî ez divêm hîfazê ser vê encumanê bikin lê ev encuman gelekî lawaz jî bûye. Ino em wek Hizba Yekîtî çawa em ê digel partiyên siyasî, digel Kesayetiyên serbixwe em encumanê yanî xurt bikin, em car di çalak bikin. Baş e Mamosta Silêman, dayîn pirs arasteyê bikim derbarê rêgirîkirina PYD'ê ji serokatiya ango serkirdayetiya ENKS re di rêya dergehê Pêşabûr Sîman Kebeyanî di vir de PYD çi jwe dixwaze û bersiva weke ENKS'ê ji we re çi ye? Ê wela em yanî yanî eslen deriyê Sêmalka ez bawer dikim belkî 2013 bû vebû û ev derî vebû bînaen li ser dexta Encumana Kurdî û daxwaza wê ji Serok Barzanî nû karibin ji me menfezekî vekin ji bo çûn û hatina me yanî menfezekî li ser alem el xaricî. Û deriyê Sêmalka wek dibê ew yanî wek dibê şibaka wehîd yanî ew pencera a a ku em tê re tewasilê bi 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 alem el xaricî re dikin ew karin derkevin xelkê di hundir de. Mixabin yanî piştî û teban wê çaxa ke Ge ev derî vebû jî belkî îdarak muşterek bû di nav Encumana Kurdî û di nav PYD'ê de. Seto li ser kirin û yanî wek dibê kirin wek dibê xistin bûn kontrola xwe û ji wê çaxê jî dixwazin wek dibê dixûtatna li encûmanê bikin xîlala tehekuma wan bi vî derî û nehiştina wan yanî îro em îtîbar dikin em di hefsekê de ne bi rastî jî yanî rast em ne di hefsek çar dîwara de ne bes em di hundirê welêt de Em di hefsekê de ne. Îro însanekî ge nikaribe derkeve ji dervî welatê xwe ji bo mualecakê be, ji bona karekî siyasî be, ji bona wefdek be. Mixabin yanî îro derketina me qedexe yî yanî qedexe yî û ku heta em derkevin divê em sed wastî li cem Emrîkana çêkin û nawafiqînin. Yanî ana hinek hevalên me karînî wan î şexsî hene, dawetê zariyê wan in ji derve ne. Herin daweta lawê xwe hazir bibin nahêlin. Qiyadatê yanî partiyên encûmanê giş yanî dikaribê qedexe ne ille di hala nexweşiyê de be çikî wilo be wekî din bi rastî karekî gelekî xerab dikin û me jî me bîna xwe fire dikir me nedixwest em vî mewduê îthare bikin li hêviya Emrîkana nû karibin vê meselê çareser bikin. Îja ev daxuyaniya îro ku me derxist Yanî wek. Namakê ji mileta re ji dewleta re eno em di hefsekê de ne yanî miletê Kurdistana Sûrî em di hefsekê de ne nahêlin em derkevin ji dervî welêt yanî sînorê qaçaxiyê vekirîne li ber çavê wan ev tişt dibe alem qaçaxiya zilama dikin û bi pera wan derdixînin û maberek resmî heyî nahêle û wek bê em têr derkevin. Gelek spas ji bo mamoste Silêman Oso sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas û dubare pîroz e mamoste Silêman.